Careke din silav û rêz ji we re temaşevan û guhdarên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya Gulava Sibehê berdewam digel Hemalî Ferman, Îmad Xelef wek me da diyarkirin ku di sibehê de wekî mêvanê me bi di beşê hevpeyvînî de Birêz Mihemed Salih Ebdo Hevserokê Desteya Perwerdê û Fêrkirinê di Herêma Cizîrê de ez û Hemalîn em ê bi xêratina mêvanê xwe bikin ji xwe em ê dest bi mijara xwe jî bikin. Bi xêr hatî mamoste ji bo programa Gulava Sibehê. Serçava ez spasiya we dikim ji bona we min kir mêvanê xwe. Gelekî spas. Carek din jî spas. Zor spas. Serçavat hatî mamoste. Em ê dest pê bikin mamoste bi yekemîn pirs dikaribe ji me re destpêkê behs an şîrove bike em bijin waqe an ku em bibêjin rewşa xwendinê li herêma Cezîrê. Berî her tiştî silav ji we re û silav ji guhdarê bûyera bûyer re. Ez dixwazim bêjim destpêkê de di vê havînê de herêma Cizîrê bûbû wek werşa gelekî fire ji bo karê perwerdê. Di karê perwerdê de hemû mamostê me jimara wan 19750 mamoste ne giş di perwerdê de derbas bûn. Ev perwerde me kir ser du def'a. Def'a yekê perwerda xwe xelas kirin. Def'a du da ji bîstê meha hefta de dest bi perwerda xwe kirin. Nirxandina me ji bona def'a yekê a perwerda xwe xelas kirin em dibêjin yanî bi erebî ceyid cidden bû. Zêdeyî baş bû. Pir baş bû yanî. Mamosteyê me jî derbasî van perwerda bûn bi manewiyatnî gelekî bilind û em zanin ekîd fêdak baş dîtin ji vê perwerdê. Piştî def'a duda jî xelas bi em ê nirxandinekê ji perwerdê re çêkin. Ji xwe zatin ev Zêdeyî sê sala bûyî mamostê me havînî xwendekar in û di wexta dibistan ve dibin mamoste ne. Yanî bi siyaset telîm el mustemir li cem me ev qaîdeyî hedef jê ew em asta wan a ilmî, a pedagojî, a zanistî bilind bikin. Ji ber ku me dest pê kir ji nuqta sifir, em neçar in ku em timîn asta mamostê xwe bilind dikin û em serbilind in jî di demek kurt de, demek qiyasî de me karîbû mamostenê baş heta derecak Em karin bêjin em razî ne heta derecak maqûl ji asta mamostê xwe. Baş e. Kesên li me guhdar dike ger pirsên we hebin 429 101 ev numera telefona me ya erdê ye. Ji xwe birêz Mihemed Salih Hemdo Hevserokê Desteya Perwerdeyê hazir di hundirê stûdyoyê de. Di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 Hem jî di riya weşana zindî re di riya komêtekê re ger pirsên we hebin û bixwazin mudaxelekê bikin yanî bûyer erebî di bin xizmeta we de yê. Mamoste di nava xeftinê xwe de ji xwe niha we behs kir we jimara mamosteyan we da diyar kir. Em dixwazin ca gelo jimara dibistanên ku girêdayî rêveberiya xwe ser tiştekî nêzîk zêde kêm? Em karin bêjin. Belê. Me got mamostê me jimara wan 19750 mamoste ne. Jimara dibistanê me 2450 dibistan in û jimara xwendekarê me 225 hezar xwendekar bûn di sala derbas bû yanî 224 700 xwendekar bûn di sala derbas bû. Di sala pêş tê em zanin ew ê jimara xwendekarê me ew ê zêde bibin. Ev îhsaiyatê li cem me bi vî rengê hanê ne. Belê. Di daxuyaniyên wenî dawî de birêz Mihemed Salih Ebdo we behsa guhertinên branşên rêveberiyê kirin, branşên kurdî em bibêjin bi taybet. Ew guhertinên ku derbasî branşan bûn çi bûn û kîjan merhele an ku aste we derbas kir? Di desteya perwerdê de me dest pê kir di sala yekê de ji refê yekê seretayî. Dû re em derbas bûn sefê sisiya seretayî. Di sala duwê re qonaxa seretayî bi temamî em ketênê yê. Di sala piştî wê bi salekê em derbasî qonaxa navîn bi temamî bûn. Di sala 2018 2019 de em derbasî refê yekê ji qonaxa amadeyî bûn. Yanî sefê deha. Sîstema me a îsal em ê derbasî refê du da ê amadehî bibin. Bi tenê em derbasî Refê bekelorya em nebûne. Ew jî îtîbaratê me hebûn him ê perwerdeyê jî û him ê zanistî jî me hişt ji salek dinê rê. Di qonaxa amadeyî de me xwest em sal bi sal bi tederruj em bimeşin. Bi vî rengê hanê xwendekarê me jî bêtir razî ne. Û mamosteyê me jî ev dixwestin. Ev biryar hat stendin piştî nîqaşek baş di hundirê muesesatê me ê perwerdê de. Belê. Birêz Mihemed Salih, niha ew guhertina branş em bêjin minhacê we yê ku hat guhertin gelo ji hêla hên kesên pispor bûn, kesên xwedî vî karî bûn yanî aliyeta wê çawa hat guhertin? Hinekî ji me re berfirehî ser biştexî. Ji bona vê ya ez bi hêvî me hûn piçek demê bidin me. Kerem bike. Serbest be. Belê. Karê yekemîn Desteya Perwerdê dest pê kir di 2014 de ev bû avakirina saziya Minhaca. Belê. Destpêk ji heft Mamostê kevn ê xwedî xibret bûn. Devera me yanî. Di ji herêma Cezîrê de. Belê. Li bajarê Dirbêsiyê ev muesese hat avakirin, saziya Minhaca. Di şiqak ne gelekî mezin, di hundirê wê şiqê de bi şev û ro muesker muxlaq bû, girê yanî girtî bû, ji hundir de derneketin. Feqet her 15 roja rokê îcaze li cem wan hebû, diçûn dixwarin, vedixwarin, radizan, karê xwe dikirin, dixwendin, destpêk bi vî rengê hanî. Ber bi ber ev sazî mezin bû. Ji ber îhtiyacê me bi minhac yanî gelekî hebû. Yanî destpêka rêveberiya xweser pirtûkek me tune bû. Dibistanek me tune bû, mamostekî me tune bû. Ji ber vê yekê me xwest îja em xwe ava bikin. Me ev sazî ber bi ber mezin bû, cihê wê li Dirbêsiyê nema karîbû kar bimeşiyaya ji ber ku fire bû. Me bînayetek li Rimêlan du qat ji wan re temîn kirin, karê xwe di wê de radikirin. Car di jî muesker muxleq. Belê. Her karê xwe di di wê de re dikirin. Ji ber ku ev muesese fire bû, me hat ciyê wê car diguhest bajarê Amûdê û ana bînayetek sê tabiq û gelekî mezin xwendekar mamosteyê tê dixebitin zêdeyî 80 kesî êk di êk di telîfê de dişixulin. Tebîî me ev kesana çawa anîn? Me em me lêkolîn kirin filan kes îxtîsasê wî filan îxtîsasê tê di serkeftî yê. Me bi vî rengê hanê anîn û berdewam jî em vê muesesê kesê pispor derbasî wê dikin. Kesê ji zanîngeha dixericin em wan zêde dikin. Minhacê me bi sê zimana tê nivîsandin. Bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî, bi zimanê Suryanî. Bi her sê zimana dimeşin. Zimanê kurdî û erebî bi hevdû re em karin bêjin dimeşin. Lê zimanê siryanî pişkî bi şûn de yî ji ber hevalê me siryan ne baş amade bûn yanî pirsgirêkê wan hebûn. Ji ber vî hawî hebkî bi şûn ketin lê em ehemiyetê didin zimanê siryanî jî û em bêvîne ew jî bimeşe bi zimanê ê dinê re. Aniha hinek minhacê me heta refê 11 amade yî. Belkî hinek pirtûk kêm manin aniha jî tê hazirkirin û hinek pirtûk jî ê refê 12 ê bekalorya jî aniha li ser dişixulin. Karê saziya minhaca kir li gor temenê wan, li gor emrê wan bi rastî karekî gelekî mezin bûn û em jê ji ber wê serbilind in. Lê pirsgirêka me ne tenê di saziya minhaca û telîfa kîtaba de bû, çapkirina pirtûka jî pirsgirêk bû. Ji ber çapxanê me tune bûn û di herêmê de jî ew çapxanê karibin vê Jimara mezin a pirtûka bi milyona çap bibin me ji derve çap kirin û tehdîden li Silêmaniyê. Û her sal me pirtûkê xwe bi şahîna tanîn. Pirsgirêkê siyasî li ser sînor hebûn ev jî Em karin spasiya wan bikin, Tehaluf Eddewlî di bi teyara bi bi şahînê xwe di nav sîlah de jimar tanîn. Em spasiya wan jî dikin, ev jî ka qiciyek gelekî mezin bi mer kirin. Lê dihişt yanî kar yanî Pirtûk dereng bigihê destê xwendekaran. Baş e. Ana em Muesseset Kutub el Medresiye du tiştê wên hene. Yek jê saziya minhaca a dinê çapxane. Yanî her du bê hevdu nabin û karê Saziya minhaca xuya dibe di pirtûk bigihê destê xwendekara çapxanak gelekî mezin bi dest me ketiye anha. Yanî li gor agahiyê me kari minhacê Sûrî bi temamî çap bike. Lê belkî hîn xweşkanî anha dest pê nekiriye. Ne hazir e hinek Perçe hinek tiştnî jêr lazim in. Di van rojana de wê têkeve kar li gor agahiyê di destê me de hene. Ji ana û pê ve pirsgirêka pirtûka em ê jê xilas bin û em hêvî dikin yanî di di demê tê de pirtûk di dema xwe de bigihê destê xwendekar. Belê. Baş e birêz ez dixwazim birêz Mihemed Salih bersiva pirsê jî Gelo we tu kes alîkariya tu kesî pispor li dervî Rojava, li dervî bijin Bakurê Sûriyeyê we we xwestin yanî di wê demê de we alîkariya we xwest ya tenê bi yanî em bêjin xibratê me yên deverê bûn? Ez karim Ji destpêka wê heta nî roja îro. Ji destpêka wê heta anha ez karim bêjim ev kar bi dereca reîsî karê Rojavayî bû. Baş. Lê ne mana xwe me fêde nekir, me alîkarî nexwest. Hinek heval ji kampa Mexmûr hatin tev karê me bûn, hinek alîkarî di aliyê ziman de pêşkêş kirin û em spasiya wan dikin. Belê. Heger ji xwe behsa şaştî bikin, şaştî di branşa de hebûn hatin guhertin yan çawa bû? Heval mesela şaşiya destpêka her karî em bêjin nebêjin wê şaşî hebin. Şaşî ketin, şaşiyê imlayî ketênê, şaşiyê ziman çêbûn. Heta di di xerîta de. Ciyê bajara belkî şaşî tê çêbûn. Lê evaya timîn dihat. Hatin sererastkirin em bibêjin. Kar dibe çi şaşiyê hebe mamoste mulahezatê xwe dişînin çareser dibin. Û ev qaîda hanê di hemû dewletê alemê de bi vî rengê hanê de yî. Di baweriya min de divê di dema kurd tu minhacê qonaxa seretayî û navîn û amadeyî bike, bêguman ew ê şaşî çêbibin. Şaşî bi her rengî mumkin çêbibin. Lê li cem me em timîn dişopînin heta em bigihên qonaxekê gi şaşiyê me tune bin ew gelkî kêm bin. Baş e. Malî dixwaz vê pirsê ji birêz Mihemed Salih bikim gelo Dema ku branşek derdikeve ya refekî hûn hewl didin ku meselen wekû lijneyekî hebe dî car caran em ê bêjin yê rejîmê de lijna tedqîqê heye her pirtûkek tê çapkirin lijneyek heye dideqiqîn yanî birçav dike û xweşik sererast dike berî ku ev pirtûk bela di rojên bê de hûn ê tiştekî wisa çê bikin yan heye? Ez dixwazim bêjim komîta tedqîqê heye. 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 Bes ji ber barê yanî karê wan gelekî mezin e, barekî bilind barekî giran li ser pişta wan e. Mumkin tiştine di wan derbas dibin. Bes ev komîte heye û ji xeyrî komîtê jî mulahezeyê mamosta jî û ê gel jî wexta tiştine hebin Em berçav digirin û ehliyetê jî didênê û em ê bixwazin serrast bibin. Belê ji xwe di nava xeftinê xwe jî te got hetanî refê yazdan em bijin qonaxa seretayî û navîn em bibijin ya îdadî û îbtîdayî ji xwe her du jî bûne em bibijin bi zimanê kurdî giştî bi bû zimanê kurdî gelek gote got em bibêjin hene ku îsal em bibêjin refa bekelorya jî bibe kurdî ev tişt heye yan wê çawa bi di kîjan salê de be hûn xwe amade dikin ji bo vê yekê? Belê, ji ber di sala tê de xwendekarê me ê refê 11 ê sala duda amadehî wê bi derbasî bekalorya bibin. Em em ê derbasî bekalorya bibin û bi xurtî jî em dixwazin em derbas bibin. Ev qonax tiştekî tebîî ye. Ê me di minhaca di yanî ez dixwazim zêde bikim ne tenê di dibistana di seretayî û navîn û amadehî ana kar dibin em minhacê zanîngeha Rojava jî bikin kurdî. Yanî ew minhacê zanîngeha Rojava bi du zimana hebe, zimanê erebî û bi zimanê kurdî jî hebe. Ji ber ku tabi'ê esasî ji vê zanîngehê re zanîngehek kurdî ye bi dereca reîsî. Belê rast e. Baş e. Birêz Mihemed Salih ez dixwazim vê jî bipirsim di salên çûyî de ew kesên mamoste ku şagirt û xwendekar bi xwendin didan Kesên ku perwerdeyên asta yekê û dudwa û sisiya em karin bêjin lê gelo niha hin hene nifşên ji mamosteyan ku wek em bêjin di nav di kevanan de bi erebî dibêjin xirîcê zanîngeha bin ya jî peymangeha bin dikare bij me ji ser vê jî biaxive? Di rêziknamê de mamostê me Dibê şehada thanewiya me bêre. Belê. Ev ya herî sereke ye. A a esas e. Lê ji bona qonaxa navîn û amadehî em branşa ji wan çêdikin. Mamosta perwerde dikin ana zê Belê. Behsa Em ê behsê bikin em ê. Xerîcê zanîngeha Rojava derin. Derin bela dibin ser dibistanê me. Belê. Kesê ê ji zanîngehê Sûriye jî dixericin, em musabeqe ji wan re çêdikin û derbasî perwerdakê dikin. Piştî wê re derbasî derin li ser dibistana belav dibin. Hinek hene xwendekar dev ji xwendekar de xwendinê berdane. Refê dudan e, sisiyan e di zanîngehê de ê çara jî hene. Lê nema karin xwendina xwe di zanîngehê de berdewam bikin. Em wana jî tînin derbas dikin. Musabeqa em ji wan re çêdikin û dûr derbasî perwerdakê jî dibin û derbasî dibistana dibin. Ji bona vê yekê ez dixwazim bêjim me di çarê meha çara de 2019 de di îsal de me du akadîmî ê perwerdê vekirin. Bi navê Akadîmiya Şehîd Egîd Çîlo lil Îxtîsas. Lil Îxtîsas. Yek li Hesekê ji bona minhacê Erebî û yek li Qamişlo ji bona minhacê Kurdî. Akadîmiya Qamişlo a minhacê Kurdî heta aniha sê dewre xericandine û dest bi dewra çara kirine. Akadîmiya Hesekê du dewre xericandine dest bi Asya kirine. Ev yanî çawa mamosteyê refê, muellim sef. Evana hinek hene li cem wan karin ziman bidin, belkî karin materyalê civakî bidin lê nikarin bîrkarî bidin, zanyarî bidin. Di van her du akadîmiya de ev akadîmiyê ê îxtîsas in, ê branşan e. Yanî ê mamostê bîrkarî ser bîrkarî perwerde dibin, ê fîzya li ser fîzya, ê kîmya li ser kîmya, ê ziman jî li ser ziman û ê dîrok, dîrok li ser dîrokê perwerde dibin. Ez dixwazim bêjim ev her du akadîmî Em hêvînî gelekî mezin li ser datînin. Ji ber ku em li gor em karê wan dişopînin, karê wan serkeftî ye bi derecak gelekî bilind û li pêşiya me belkî di demê tê de em bi her du akademiya bikin ciyekî reîsî ji perwerdê de di Rojava de. Asta mamosta baş bilind dikin. Hûn zanin jî karê perwerdê dawiya wê tune yî. Timîn mamoste ji kî derxericî bi, timîn muhtacî perwerde bivi, perwerde bivi, perwerde bivi û em vê siyaseta hanê dimeşînin. Komîsyonê van di her du akadîmiya jî de me kesê pispor anîne, karê xwe baş dişopînin û karê xwe bi serkeftî jî derbas dikin. Baş. Mamosta em dixwazin vê jî bipirsin ji xwe niha di nav axaftinên xwe de jî we hinekî behsa wê kir lê em dixwazin wekû jimarek We niha da da xuyanîkirin ku jimarên dibistanan çend in. Em dixwazin peymangeh, kulêj, zanîngehên me yî ku niha hene li Rojava em jimara wan zanibin yan yên ku di yanî di projeyên we de ne hûn dikaribin ji me ser biaxivin. Ez dikarim ji we re bêjim. Ji ber ku me kar û barê me kir di destpêkê de me giş negotin. Erê rast e. Me di destpêkê de ji ber mamostê me tune bûn me peymangeh vekirin. Peymangehê amadekirina mamosta. Di destpêkê de 2015 de li her bajarekî me peymangehek ê amadekirina mamostê zimanê kurdî me vekir. Di du wê re jî me ê erebî jî vekirin. Û me peymangehek Suryanî jî vekir. Peymangehê me baş şixulîn. Me haceta xwe ji mamosta heta derecakê me girt. Ew peymangeh me girtin. Belê. Ji dêvla wan ve her du akademiyê branşa ê Şehîd Egîd Çîlo me vekir. Belê. Lê a zimanê Suryanî hîn berdewam e. Belê, peymangehê hîn e. Peymangeh a zimanê Suryanî bi navê Orhî hîn berdewam e. Me ew negirt ji ber haceta wan bi mamosta hîn heye. Li cem me heft akademiyê me hene. Akademiyet Mîzobotamya lil-Ulûm el-Îctîmaîye. Tamam. Akademiyet Eşşehîd Ezîz Ereb ji bona perwerdekirina mamostê Ereb. Akademiya Zanîngeha Rojava mamoste û xwendekarê xwendinê perwerde dibin di wê dera de ji bona xwendina bilind. Akademiya Şehîd Dorşîn li Rimêlanê. Ev akademî mamostê jin perwerde dike, perwerda fikriyê jî û perwerda akademiyê jî. Û Akademiya Şehîd Nalîn ew jî li Dêrikê yî. Ev jî tedrîb fikrî yanî perwerda fikrî ji mamosta re dike. Û her du akademiyê me ê Şehîd Egîd Çîlo ê Hesekê û a Qamişlo bûn heft hene. Di zanîngeha Rojava de çî me heye? Fakulteya Hendesa Petrol heye. Fakulteya Hendesa Petrokîmya heye. Fakulteya Hendesa Zîraî heye. Fakulteya Wêje heye. Aniha wêjeyê Kurdî dixwîne tê de. Em bi hêvî ne evaya em berfireh bikin. Fakulteya Hunerê Bedew yanî Kulliyet Funûn Cemîle heye. Fakulteya Jinolojî li cem me heye, ev jî Ilmil Mer'a yanî bi vî rengî heye. Û Fakulteya Zanistên Perwerdehiyê ev jî heye. Di vêya de heft beş hene. Di yanî bîrkarî heye, riyadiyat, fîzya, kîmya, ilûm tebîîyê, biyolojî, dîrok heye, erdnîgarî, cografya heye û muellim sef heye. Heft beş di hundirê vê fakulteyê de hene. Bi dereca reîsî ev fakulte mamosta texrîc dike. Ji bona her sal em jimarek ji mamostê zanîngeha belav bikin li ser dibistanê xwe. Û peymangehek dinê jî heye, peymangeh jêr dibêjin a zanistên malî û îdarî. Me'hed Ulûm Îdariye we Maliye, ev jî bi zanîngehê de e. Di sala îsal de, di destpêka sala îsal gi dest bi xwendinê bibe, kar dibe em ê hinek beşnî nuh vekin di zanîngeha Rojava de. Wek? Ez ê navê wan bêjim. Hendeset El Mîkatron. Hendeset El Mîkatron du beş tê de hene. Hendesa elektronî û hendesa mîkanîk. Evana mehed alî ne ne fakultey û ne meheda tebîî dema xwendinê tê de sê sal in. Sê sal in. A dinê peymangeha bilind a hendesa medenî. Û Peymangeha Bilind a Hendesa Emare. Ev jî em kar dikin îsal ew ê têkevin kar, me cî ji wan re dîtî û em haziriya wê dikin. Zêdeyî vî hawî jî peymangehek a wergerandinê, a tercûme ji zimanê bi zimanê îngilîzî. Ev di sala tê de ew ê îdafeyî ser zanîngeha Rojava bibe û haziriyê vekirina van fakulteyê nuh dibin. Di salê sala derbas bû dufayekê ji xerîcê wêje, adab, edeb kurdî û ê Zanistê perwerdeyê, Fakulteya Zanistên Perwerdehî ew dufayekê xelas bûn. Îsal ew ê dufa di da ji wan jî derkevin. Piştî wê piştî serê salê ew ê dufayekê ji muhendis ê petrol û petrokîmya û û hendesa zîraî ew ê ew ê jî xelas kin. Baş. Ji xwe di nava axaftinên xwe de te got, mamosteyên me di dema havînê di xwendekar in û di dema dibistanê dibin mamoste. Eger em behsa wan perwerdeyên ku wekî desteya perwerdeyê hûn didin, ew perwerdeyên Î'dad lil Muallimîn em bibêjin navê wisa we lê kiriye em bibêjin, em behsa wan perwerdeyan bikin, her perwerdeyek çend meh in, çi qeysî berdewam be, kesên ku wan perwerdeyan didin çawa in? Di salê derbas bû dema vê perwerdê du meh bû. Lê di îsal de me kir 25 roj. 25 roj. Ji ber bi rastî jî sê sala du meh du meh du meh havîna xwe yanî havîn li wan zehmet bû. Mamosteyê me irhaq bûn. Irhaq bûn. Me dît dibê em bihêlin mamosteyê me bîna xwe derxin. Ji ber vî hawî me kir 25 roj. Gava berê mamosta zehmetî dît didîtin. Bes îsal bi bi manewiyatê gelekî bilind çûn vê perwerdê. Yanî gelkî gotin ev munasibtir ji salê derbas bû. Îsal 25 roj in ji di dema perwerda havînî. Baş. Birêz Mihemed Salih Ebdo ji xwe pirsek dijî em dixwazin nekî camê ji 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 rewşa zanîngeha wan derkevin ji bo yî dî di nav dikevana di erebî dibêjin berî du salan we dewrat xasa meahedê ku dewrat xasa didin berî du sala ji xwe bêhtir jî biryar hat standin ku ev cihê ku dewratê taybet didin wekû mamosteyên matematîkê em bêjin bîr bîrkarî û ulûm û her wiha zimanên din jî we sekinandibûn ji bo vê yekê hetanî ana çi çi çêbûyî û hîn jî li dar in yanî. Belê. Belê. Ji bona vê ya ez dixwazim pêşgotinekê ji Kerem bike. Belê. Her kes dizane di salê derbas bûn. Xwendin gihaştibû qonaxa gelekî xirab. Xwendekara nema dewam dikirin. Nema diçûn dibistana. Ji ber ku îtîmada wan bûbû li ser dewrata. Îja ne tenê ji xwendekarê bekalorya, xwendekar giş bi vî rengê hanê bû. Yanî yanî binerin heta di seretayî de bûn dewrat. Ev hedefa perwerdê, telîm ji ciyê xwe derket. Bû tîcaret. Di di asas de dibistan ew esasê û istisna dewrat. Ji kevn de jî gava yekî didît zarokî wan di materyalekê de qelsin diçûn mamostakî taybet jêr digirtin dihat malê ders didanê. Lê li cem piştî di vê qonaxa dawiyê de perwerde dewrat bûn esas û dibistan bû istisna. Tiştê me kir çi? Me mesele qulipan. Yanî me berê perwerde li ser serê xwe rû sekinî bû, ana me perwerde li ser nigê wê ser. Esas dibistan e û dewrat istisna e. Me xwest perwerdê ji tîcaretê em wê qut bikin. Belê. Me biryar derxist desteya perwerdê ew ê di her bajarî de peymangeh dewrata veke bes dewratê mecanî. Û desteya perwerdê ew ê perê mamosta bidin wan. Baş. Û heta anha jî em perê mamosta didin. Lê Yanî ev biryar bi cî hat û hîn li dar jî. Ev biryar bi cî hat û hîn di ciyê xwe de ye. Belê. Lê evaya em karin bêjin di herêmê di murebba el emnî de em îşê xwe nikarin jê bînin. Belê. Ji dervî murebba emnî em nahêlin di peymangeh ê taybet vebin ê perwerdê. Gava hinek vekin jî di riya niyabel ame re, di riya qeda re em digirin. Û niyabel ame wan yanî selahiyatê wan hene, wan xeramet jî bikin û wan têxin hepsê jî. Lê hîn em bibêjin. Ev qeda e. Ê me em. Borîn ez ê te bibirînim jî. Lê hîn em dibînin ku Hetanî niha jî refên, em bêjin şagirtên refên bekelorya, heyanî niha jî wan dewratan dibin, wan perwerdeyan dibin û navendên vekirî hene hetanî niha yanî biryara we em nizanim heger bi cî nehatî hûn wan muxalefet dikin çawa yî? Ya jî hûn ji ha jê hene yanî. Ê me kîja peymangeh li kîja cî bi di herêma Rêveberiya Xweser de bes hayê me jê çêbibe em digirin. Lê bûne hinek dixwazin li dor vê biryarê bifitilin û wek te dî tehayul bikin di mala de vedikin. Di mala de jî hegem bibînin jimar gelek herin wan dibistana heval bi wan bihisin em wan digirin jî û em wan diqedimînin ji qeda re jî. Mehkemê re. Ême em ne polîs in û em bi xwe narin ka bigirin ya derî digirin. Em di riya mehkemê re, di riya qeda re, qeda karê xwe dike. Bi vî rengê hanê em teamulê dikin. Lakin em bikin nekin belkî heger di yek layê xwe dewra jêr di malê çêkin du sê heb kom bibin di malekê di bi dizî ne bi dilê me yî û heger em karibin em ê bigirin jî lê gava gelek mal hebin Yanî zehmetî heyî tê di di şopandina ka li ku vekirin. Ema heger agahî li cem me çêbibe dibistanek taybet li filan derê vebûyî em digirin yanî şiklekî mubaşir. Em qebûl nakin ev muxalefeyî û di riya qeda re hesab wan tê dîtin. Ev min got Ê ji dervî Murabba el Emnî. Yanî ez dixwazim bêjim ji xwe ji ehlê zaroka, ji malbatê xwendekaran. Ê li me guhdar dikin ana. Ê li me guhdar dikin. Yanî hinek dewrat hene hûn giş zanin bi nîv milyonê yî. Hinek zêdetir in, hinek kêmtir in. Belê. Ev çi ye? Ev Nema perwerde ev bû tîcaret. Gava gi peymangehek wek wê belaş em vedikin, çima wê zarokê xwe neşînin wê dere? Û eynî mamosteyan e yanî ew jî kişî eynî ma. Eynê mamoste, mamostê ê gi anha dersan didin û xwedî nav in û. Asta wan baş yanî. Asta wan baş in. Yanî her yekî wan deh 15 salê wan û belkî zêdetir jî dersa didin di dibistanê amadehî de. Belê. Em û bê pereyî yanî. Bê pereyî xwendekar qurişekî tenê jî nade û û fonê ratibê mamoste jî em didin. Desteya perwerdê didin. Ew cuda ye waya. E e yanî ev Em alîkariyê malbatê zaroka dikin bi vî rengê hanê û ji bo perwerde jî têkeve riya rast. Qut bibe ji ji tîcaretê û mixabin gelek mamostê me jî nemane mamostê ê rasteqîne ê heqîqî bûne wek ticara kar dikin. Ev Mejû mejiyê tîcaretê ne mejiyê ilmê. Ew jî bera nas bikin xelkê me feqîr in, exlebê wan nikarin zarokê xwe bi melyona perwerdê bikin ji bona çi? Baş. Em behsa projeyên we bikin gelo ev proje wedayî di destpêkirin ya çawa yê projeya çaksazkirina dibistanan, siyaneta dibistanan em bibêjin wedayî destpêkirin ya hûn ê çê bikin? Ji bona çaksizî di dibistanê me de çaksazî rojekê nesekinî. Çaksazî karekî berdewam e. Rêveberiya Xoser terîkak giran hilgirt ji aliyê rejîmê de. Bunya tehtî a dibistana xerab bûbû berê de. Ji berî deh sala dijî guhdan bi van dibistana nedibû. Ana piştî dibistan ketin destê me ev dibistanê me giştik çaksazî ji wan re lazim in. Û bi taybet jî di hinek herêmê êk şer tê çêbûn. Dibistan bi derpkê hatibûn rûxandin. Meqaid ê ê xwendekara giştik hatibûn şewitandin, dihatibûn dizîn, tu tişt derî û şibake tê nemabûn. Em karê çaksaziyê dikin bi xurtî. Lakin hicmê kar gelekî mezin e û gelek pere jî jêr dibêje. Rast e. Mîzanî jêr dibêje. Mîzaniyat ji me re tê xesisandin ji bo çaksaziyê ji Meclisa Tenfîzî a Rêveberiya Xweser. Alîkariyê dikin li gor îmkaniyatê xwe lê mixabin belkî ew îmkaniyat kêmî Yanî vî karê yanî tiştê jê tê tê xwestin. 2500 dibistan min got gişî wan mihtacî çaksaziyê ye. Ana mîzaniya me a van her sê mehê ana em tê de ne zêdeyî 500 milyonî em ê di çaksaziyê dixare çî bikin. Her sê meha mîzaniya a çaksaziyê û a her tiştî derdikeve. Rêveberî jî bi rastî guh dide mesela çaksaziya dibistana. Ji ber ku em giştik zanin dibistan giş kev bûne. Hîn me tu dibistanê nuh ava nekirine. Rast e. Perenî gelekî lê lê derin yanî bi salêkê ne kêmî milyarekî lê derin li çaksaziyê. Lakin ji ber herêma Cezîrê herêma gelekî fire yê û dibistanê wê jî pir in. Tu çiqasî serf dikin nexuyayî. Rast. Yanî ev sebeb e. Ema karê çaksaziyê mustemir e. Li cem me di desteya perwerdê de mekteb el ebniye el medresiye heye. Mekteba çaksaziyê heye. Îşrafê dike li ser her du kantona, kantona Hesekê û kantona Cezîrê. Di her rêveberiya dibistana a giştî di bajarê Hesekê de rêveberiya giştî a dibistana heye û di a Qamişlo rêveberiya giştî a dibistana heye. Ev komîtê me ê çaksaziyê hene. Û di her mujemeh terbewî de di me de di bajara de ew jî komîteyê çaksaziyê hene. Ana û ji berî ana de jî ana wê derdikevin keşif teqdîrî wê derbasî dibistanekê ev çaksaziya wê wê çi bikelife keşif teqdîrî çêdikin û tînin ev dibistan çiqas pere jêr lazim e ev lewha wê şikestî ye yan dibê yek nuh tê de meqaidê dîrasî derî şibake kehreba û û bi taybet jî mesela serf sihî. Serf sihî di dibistana de ji kem de ne ji anha de yî gelekî xirab e, mutehalik e. Yanî em dixwazin ev ev jî em baş guh bidênê yî ji ber ku meselak tenduristî jî û meselak civakî jî û meselak perwerdehî jî yanî her ji her alî de em dixwazin gelek cara di riya munezematê navnetewî de Hinek van karana bikin. Lê mixabin ew jî ev munezematê hanê yanî ne cidî ne di tu alîkariya berbiçav nakin di vî aliyê hanê de. Dixwazin derbasî karê perwerdê bikin û ev jî li cema qedexe yê. Em nahêlin kesekî dinê ji xeyrî rêveberiya xweser têkiliya wan bi perwerdeyê perwerdê hebe. Ev meselak siyadeyî û emnî û her rengê wê hene. Belê ber em ber bi dawiyê ve diçin lê ez dixwazim bêhtir jî tu behsa Akademiya Şehîd Ekî Çîlo ya ku vebûyî li Qamişloyê ji xwe di dema îlankirina wê de, di dema ragihandina wê de em bêjin bi zimanê erebî jî bibêjin we got Ewel Akademiya Texasusî ya ji bo zimanê kurdî heger bêhtir hûn şîrove bikin ew mewadên ku wê bidin wê çi bin wê bi taybet be bi zimanê kurdî yan çawa î? Akademiya Şehîd Egîd Çîlo a Qamişlo a îxtîsas ev ji minhacê kurdî bes ji minhacê kurdî re ne. Lê a Hesekê ew ji minhacê erebî re ne. Her du wek hevdû ne, asta wan yek in. Lê ew a Hesekê ji minhacê erebî re ne, a Qamişlo ji minhacê kurdî re ne. Yanî ferqa wan ev e. Ema her du akademî wek hevdû ne. Karê di vê ya de dibe. Ev akademî dewratê wê muxleq in. Yanî mamostê tên, radizên tê de dixwin, vedixwin, dersê xwe distînin, dersa Yanî em bêjin ji bo amadekirina mamosteyan ev akademî. Ew mamostê me em bêjin di dewrakê de. Em ê bên dewra bîrkarî, riyadiyat, a ziman, dewrak ziman, dewrak ilûm îctîmaîye. Yanî ev çîkanê hanê 60 kes îstîaba wê 60 kes. 60 kesî. Ew ê 60 kes kesî bînin ji îxtîsasata hinek îxtîsasat. Li gor ew bibînin munasib. Mumkin carkê riyadiyat, fîzya, kîmya bi, mumkin zimanê kurdî bi, riyadiyat, erdnîgarî bi ya dîrok bi. 60 mamoste her başqa başqa ne. Ê ê tarîx başqa ne, ê bîrkarî başqa ne, ê biyolojî başqa ne, ê riyadiyat başqa ne. Evana di hundirê vê di van çîkana de mamostê pispor hene, dersa didin li ser branşê minhacê ê di dibistanê me de. Belê. Yanî wan perwerde dikin ne tenê di aliyê zanistê de, di aliyê pedagojî, pedagojî yanî teraiq tedrîs. Yanî mamoste ji bona bive mamostê rast, heqîqî ne tenê dibê melûmat li cem wî hebin. Dibê melûmat jî li cem wî hebin û dibê zane zane bi çawa wê dersê bide. Ew ê çawa li pêşiya xwendekarê xwe bisekine. Ew ê çawa pirsgirêkê wan çareser bikin. Yanî teraiq tedrîs bi xwe ev ilmekî taybet e. Yanî ne her kes yanî ez ji zanîngehê xericîm ez karim dersa bidim. Dibê ez zanibim ez çawa dersê bidim, çawa fikrê bigihînim xwendekar. Ji bona fêdê fêdê jê bike yanî. Birêz Mihemed Salih Ebdo pirsa xwe herî dawî me bikin û ji xwe me hevpeyvîna xwe jî bi dawî bikin. Em dixwazin hinekî li ser ji xwe hin beşik ji ji bersivê ji te got lê em dixwazin bi berfirehî projeyên wenî herî dawî di pêşxistina perwerdeyê de. Wekû niha jî te anî ziman tiştin weyî projeyên wenî herî dawî. Belê projeyê me hene. Yanî di milê zanîngehê de em kar dikin gi zanîngeha Rojava bibe zanîngehek her îxtîsas tê de bin. Ev yek ji ehdafê me ne. Em nikarin bi defakê zanîngehê bigihînin vê asta hanê. Lê her salê du fakulte, sê fakulte, peymangeh Em vekin li gor îmkaniyatê xwe em ê vekin. Texmîna min texmîna min di di sê sal çar sal pir pir ê tê de Zanîngeha Rojava ew ê bigihê vê qonaxa hanê de. A giz dixwazim bêtir bêjim me di di her tişt kem heyî û keyf heyî. Bi kurdî çend û çawanî. Yanî kem Me heqiqan. Desteya perwerdê heqiqan. Yanî 20,000 mamoste îsal de ew ê hebin. 20,000 mamoste me berê mamostakî me tune bû jimar gaşt bîsta. Me kemiyak baş me mamoste hazir kirin. Me minhac çêkirin. Lê anha em di qonaxa di da de ne a el keyf. Îcar ev xwendin ew ê çawa be? Mamosteyê me dibê çawa be, minhacê me çawa be? El keyf. Di vê qonaxa hanê de em anha dixwazin xwendinê çêtir bikin. Mamosteyê me asta wan çêtir be, minhacê me pêşketîtir be, teraiqi tedrîs li cem me pêşketîtir be. Dixwazin tecrûba xelkê ê pêşketî îstîfadê ji wan bikin. Yanî pirsgirêka me nema di 2500 dibistan çêbûn jimarek pir baş e. Lê îcar ev dibistanê me ew ê çawa îdare bivin. Îdaratê me mejiyê wan, zihniyeta wan, tefkîra wan bi çi rengî be, dibê em vêya îja li pêş xin. Karê a ji anha û pê ve ji desteya perwerdê tê xwestin, bêtir dibê em li ser vê pirsgirêka hanê kar bikin. Yanî perwerde perwerdeyî eger Rojava be wele li yaban be. Lê ka li yaban çawa dersa didin? Mamostê wan çawa ne? Jiyana wan çawa ne? Di xwendekarê wan bi çi mijûl dibin? Evaya em bêjin dewletek pêşketî. Li Brîtanya jî hewetir û li Amerîka jî wilo hewetir. Dibê em timîn ev kesê pêşketî em ji xwe re bikin hedef wek qudwe em fêdê ji wan bikin. Zêdeyî vî hawî ez dixwazim tişkî dinê bêjim û ev qaîdeyek ilmî ye. Perwerde nihayeta wê tune. Ana kîja dewleta pêşketî di dinyê de di aliyê perwerdê de. Tu bê Amerîka her Amerîka û binî bibînin çiqas Pirsgirêkê perwerdeyê hene. Pirsgirêkê perwerdeyê li Amerîka pir in, li li Yaban pir in, li Fransa pir in, li her derê pir in. Ji ber evana dawiya wê nayê. Tu gavekê bavêji te heqiqand, ehdafê xwe te heqiqand, piştî wê tiştnî din ê ji te re derdikevin. Dibê tu du wê ya dijî bidin. Ez a dinê ez dixwazim amadekirina mamosta bera her kes nefikirin û wela tişkî rehet hema me wî têxim peymangehê û wê biv mamosta. Na. Yanî ez ê bînim bîra we, ez ê ji wer bêjim. Dewletek wek wek Siûdiyê çiqas îmkaniyatê wan î malî hene, perê wan wek çiyan û pir in û heta roja îro Tên mamosta îstîrad dikin ji Sûriya û ji Iraq û ji Urdun û ji Lubnan û ji filan derê û ji filan derê. Û hûn hinek mamoste ê çûnin wê dera dikin rast. Hetanî ana jî yên gor hene. Îzan mesele ne tenê pera de ye. Pere meselak reîsî ye di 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 van di amadekirina mamosta. Bes mamostê êk bixericî ne bi darûra mamostekî heqîqî be. Dewletek wek Siûdiyê îmkaniyatê wan î malî gelkî pir in, hîn mamosta îstîrad dikin. Avakirina mamosta wek tu kîjan însanî ji nuh ve ava bike. Û ev barekî gelekî giran e. Ji aliyê terbewî de, ji aliyê fikir û nerîn û mejiyê însan de, ji aliyê hîn zarok nuh ji ca xwe çêdibe, dibê tu çawa wî perwerde bike, di mala wî de, li cem diya wî çawa bê perwerde bike, bive û heta yanî di mesela ilmî de zarok hîn Di zikê ca xwe de yî tesîrat gelek lê dibin. Yanî perwerde mumkin ji wê şaxê dijî lazim be. Diya wî çawa perwerde bûyî, bavê wî çawa perwerde bûyî, hîn zarok çê nebûne tesîr li wan dibin. Ev mesail yanî di cîkî di wek wek Rojava di hîn di hundirê êrîşa de ne û di hundirê zehmetiyê aborî de, civakî de, heta malbatî û heta di her malê de dê û bav têkiliyê wan çawa ne, mesela dîmoqratî evana Mesele ne tenê girêdayî bi desteya perwerdeyê. Ev girêdayî bi rêzgarkirina civakê bi temamî. Belê. Em gotinek we yê dawî bibîzin spasiya pêkanîna vexwendina we jî me ji bo we jî spasiya hazirbûna we dikin birêz Mihemed Salih Ebdo hevserokê desteya Perwerdeyê li Herêma Cezîrê de. Gotina wê dawî ji bo me hevpeyvîna xwe bi dawî bikin spasiya we dikin kerek. Ez jî spasiya we dikim. Ji vir heta heyvekê wê dibistan vebin. Sala xwendinê nuh ew ê dest pê bibe. Ez hêviya serkeftinê ji mamostê me gişar dikim û ez bi hêvî me xwendekarê me jî bi ruhekî xurt herin dibistanê xwe. Di cema di destaya perwerdê de tiştêk em karibin em bi şûn dinadin ji bona mamosta jî û ji bona xwendekara jî de em nabêjin qonax zehmet ji wan re yani em naxwazin muberîrata çêkin lê gotina esasî ji wan re Ez ji wan dibêjim hevalno bar giran e û her kes ji me dibê em berpirsyar bin.